Ez heta Xwedê çendîn sal e min çi ca hunde xem nexwarîne. Ez heyê serê daweta bûyî û min ê dîtî yanî ecizî û xem û şer û tiştêt hebî bes çi cara wekî wê fetrê nebîye. Em amade ne yanî lêre piya xwe biçîne Rojavayê Kurdistanê jî giyanê xwe qurbanî axa welatê xwe bikin. Bînerên paytext silav li we bin. Ez Ismaîlê Herkî me. Her du hunermendên mezin ên Kurdistanê hunermend Ebdullah Herkî û Romî Herkî ji bo tevaya xelkê Kurdistanê diyar bû ku hemberî xelkê Rojavayê Kurdistanê hatine deng û biryara ku klîpekê li ser wana durist bikin û stranekê bi navê Lêxin bidene diyarkirin. Ez dixwazim biçime cem her du hunermendan, her du hunermendên Kurdistanê ji Kak Ebdullah dest bikim. Kak Ebdullah tu û Kekê Romî dê çi kin? Tu gelek bi xêr hatî, xêrhatina te dikin û xêrhatina paytext dikin. Bi Xwedê ez û Romî pêk ve dê klîpekê çêkin. Bo cara yekê ez û Romî klîpê pêk ve çêdikin. Me gelek cara dawata stranê pêk ve gotin, me stranê daye yek û du, bes me çi car klîp pêk ve çênekirîne. Biryar bû ku em klîpê pêk ve çêkin. Ew barodoxe ser miletê me de hat Rojava. Me biryar da wê klîpê çêkin, klîpa lêxin. Îşallah dê wekû palpiştek bîtin bo miletê me û dê miletê me serkevît. Abdullah, navê stranê çi ye? Xwedê navê stranê lêxin. Parçe vîdeoyek sosyalê bilim belav bibî. Romî bû min hinart wextê dibêjîtin lêxin hey min dilê te xariyo, lêxe min dilê te xariyo. Me jî navê strana xwe wezo çêkir. Me got lêxin hey me dilê we xariyo. Kak Romî wek hunermendek me dît vîdeoyê den tu gelek karîger bî ji bo Kurdên Rojava. Wek hunermendek ev ro erkê hunermend çi ye li hemberî Rojava? Bi xêr hatî stafê paytext. Wellahî nek îla wek hunermend wek her takekî Kurd ev roke ferz e û wacib e li ser milêt wan berew piştgîriya Rojava biçin û dengê xwe bilind kin û bigihine cîhanê. Her çend e cîhan hemiya dibînî cî gelekayê xwe bêdeng kiri beramber wê zulma gel miletê me yê Kurd tête kirin. Em jî hing zanin huner û stran şoreşek e mezin e bo piştgîriya bo piştgîriya welatê me û miletê me teşcîeke mezin e. Em hez dikeyn em xizmeta wan bikeyn dengê xwe û em desta jî amadey ne û ruh û dil jî em amadey ne xizmeta wan bikeyn. Ev stran jî birayê min Kak Ebdullahî peyv û awaz hazir kirîne û Me herduka pêk ve ya gotû înşallah. Me lezatiya tê de kirê jî wê ca her kê masiyek jî hebî dê bû. Me behs li çîroka navê wê stranê bike yanî li çi dêtin lêxin ramana wê çi be? Wellahî lêxin ew bî wextê birayê min kak Ebdullahî gote de vîdeoyek belav bî ku şervanek bijî lêxe lêxe hey min dilê te xariyo. Birayê min jî kire stran û me jî got. Paşa tu çend karîger bî bo rêdanên Rojava? Wellahî ez heta bi Xwedê çendîn sal e min çi ca hunde xem nexwarîne. Ez heyê serê daweta bûyî û min ê dîtî yanî ecizî û xem û şer û tiştêt hebî bes çi cara wekî wê fetrê nebîye. Ez nûke ez giyanê xwe de pê de dihesiyim ku yanî însanek heger heta ser hêska kurdperwer bît ku heş welat û niştîman û miletê xwe biket Ka dê çend êşî tiştekî hinde mezin gel miletê wî bête kirin xedireke hinde mezin hingî tu dê hest pê key ka çawa dilê te disojît. Kak Romî klîpa we kengî dê te belav? Xwedê me duh strana hazir kire. Yanî ewa me dest pê kire duh me şola tê de kire û înşallah ew ro xelas bî. Ev şeva dê klîp keyn û sibeyî dê înşallah hem tişt xelas bin dê belav keyn. Ezîzê min. Me morala çêkir yanî me wet we çêkir ku yanî wî guhdariya wê biketin pitir moral bû çêbîtin. Kak Abdullah me dît vê şevê tu li Hewlêrê jî digel xelkê de beşikdar bûyî wek dilsozek bo xelkê Rojava çi Xwe Îsmaîl ez bawer nakim Kurdek hebî tu wê wê dinyayê de Yanî bi wê kawdana ser miletê me dihate taybet Rojava neêşîtin. Her mirovekî, her însanekî demareka giyanê wî de heye ew demara qewmiyetê ye ya ya mirovatiyê ye ya kesayetiyê ye, xizmatiyê ye. Vêca me Kurda hemî ew dem ez bijim demara kesî ji wekî ya me Kurda ya pês niye. Bawer bike yanî wextê me dît em çûne nav sosyal medyayê me berê xwe kirê kenalên ragihandinê ku Rojava Em ê dibînîn cîhanê pişta xwe li me kir, em ê dibînîn yanî miletê me yê tête êşandin. Me got eger em bi xwe nerabîn kes narabîtin. Ew bî em çûne wer de û em amade ne yanî lêre piya xwe biçîne Rojavayê Kurdistanê jî giyanê xwe qurbanî axa welatê xwe bikin. Serçava.